Li ser vê mijarê me mêvandariya mamosta Feysal Naso endamê Komîte Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Feysal dembaş beriya hemû tiştekî dixwazim li ser wê çendê rawestim yanî êrîşeke Amerîkî li nava xaka Sûriyê li dijî milîsên Îranê hate encamdan. Ez gihişte wê çendê ku Serokê Amerîka bêje min fermane vê çendê kir. Yanî ev êrîş heta çi radeyek yan got çi di vê êrîşê de hebû heta Serokê Amerîka li ser bax be ji ber Amerîka çendîn êrîş encam dane beriya niha bê ku behs jî werê kirin. Kerem ka. Dem baş, silav û rêz. Gelek spas. Di baweriya me de destpêka wêna wek te kerem kir te got berê niha jî çend operasyonê rast çêbûbû Amerîka belkî nedida xuyakirin. Zehftir wextê ku Amerîka îro dixwest li bajarê ew li mintîqa Tenef bê ew Heql el Omer wek tê gotin naskirin. Ez di baweriyê de me leşkerê Îraniya hêrîşê û Amerîkana jî di ber vî hewayê de berevanî di ber leşkerê xwe de dike bi xurtayî jî. Berê jî wextê ku carna çêdibûn belkî di warê ragihandinê wan de nedihate gotin. Ez vê carê wek namekî bû ji wan re hate xuyakirin û ey kesê ku nêzîkê leşkerê Amerîkî bibe heta ji wan bê jî ew ê jî berevaniyê di ber de bikin. Ji ber em zanin jî heta niha nakokiyên xurt di navbera rejîma Îranê de jî û di navbera rêveberiya Amerîkî de di xurtayî de hene heta niha ev demekî dirêj danûstandina wan ji bo Ji bo Newewî wek dibêje peymana Newewî bê çi ye dixwazin rûniştinê wa wê çêdibê li Nemsa û derve Nemsa danûstandin tê kirin heta roja îro negihane encamekî bi hev re. Ji ber vî awayî jî herekê dixwaze tiştê xwe pêk bîne yanî ji ber heta niha Ewropa bi xwe jî ev dewletê mezin Brîtanya û Fransa û Elmanya wa jî heta roja îro piştgiriya Amerîkana dikin di mesela Newewî de yanî. Amerîka jî leşkerê wê di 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 mana wê li Heql el Omer û li Tenef li wê derê ew jî armanceke wa jî heye ew armanc jê heye jî ji bo yê terora ji bo yê rêxistina DAIŞ wana ku nikaribin pêş bikevin ew hêz Baş e mamosta Fêsal ev ev êrîşa ku vê carê hatî kirin ku tê de balafirên Ebatşî hatiye bikaranîn Çi peywendiya wê bi pêşveçûnên danûstandinên Amerîka û Êranê ji bo zîndîkirina rêkeftina otomî yanî ti peywendî navbera we de heye? Belê peywendî di nav dewleta de ti carî qut nabe yanî di heke çi nakokî jî di navbera we de hebin bes gelek jê her dimînin de nûstandina we dimîne dema ku balyozê wa dewleta di nav hev û dû de hene mana wê hê jî ew têkiliyê wa bi hev û dû re hene û ew têkilî jî qut nabin. Digihîjin carna xaleka sifir wek dibêje belkî negihine te û hinekî dî wê dewletnê dî belkî rabin bibin wek tewesitekî di navbera wa bikin wê li hev û dû rûnin. Heta niha jî ev ji piştî rêveberiya Amerîkî serokê wê Trump wextê çûye ew ji bo mesela newî wana ewî xwest ji aliyekî tenê Amerîka xwe jê kişand ma Tirkiye û dewletnê dî man. Îro piştî Biden hatiye dîsa dixwaze ew peymana ku dan û standin çêbûbû dixwaze ya 2015 de sala 2015 îro dixwazin dîsa wê sax bikin û dan û standinekî bikin. Ew jî girêdaye di baweriya me de bi va problemê ku di Rojhilata Navî de bi giştî tê kirin yanî lê tu dimeyzênê meselen Îro li Iraqê, li Sûriye, li Lubnanê, li li Sûdanê, li li Efxanistanê, li van dewletê hanê tu dibînî heta roja îro jî ew nakokiyên mezin hene. Ji ber vî hewa jî dixwazin belkî wek wek newakî ji aramiyekî çêkin û bikaribin ev tiştê ku rûniştina wan li li Nemsa Paytexta li Viyêna paytexta Nemsa çêdibe danûstandinê xwe nû bikin. Yê ku îro problemê mezin jî ji wan re çêdike. Me dewleta Îsraîl e ji ber naxwaze ew aramî çêbibe, ew peyman jî herê serî ji ber pê dihsê wê xetera mezin zehftirîn li ser hebe. Ji ber şertek ji wan jî di vê wextê ku li hev bikin 100 milyar dolar bidine Îraniya. Û ew kampaniyê wan jî yê ku bi Heres Sewrî re danûstandin dikin wê û şerîkat tevin û di lîsta terorê ne de jî wextê ku ser wan bê rakirin. Ev perê hanê wê bên alîkariya bi va rêxistinê teror yê radîkal DAIŞ û Nasra wana wê bê kirin ji ber ku di Libnanê û di Sûriye de û li Bexdayê û li li va dor û berê wê li Yemenê heta niha jî ew bi alîkariya Îraniya va sergêjiya û nexweşiya û nearamiya Baş e, mamosta Feysel vê dirê mamosta Feysel Feqîh wek dixwazin bibine serî. Baş e, vê dirê pirsek tê holê yanî te digotinê xwe de te got ku Amerîka bi vê carê ku Serok Amerîka behsa êrîşê kir jimarek name şiyandin. Di Sûriye de Tirkiye, Rûsya ev nakê xwedan hejmûnin. Yanî namê Amerîka ji bo Rûsya û Tirkiye jî min vê derbar de her wiha ji bo rejêmê. Belê Amerîka heta niha naxwaze devera ku leşkerê wî tê de bê heta roja îro naxwaze jê derkeve. Ji ber ev danûstandina berî va herdû mehê ku çêbû rûnişteka wa li Soçî ew li Esîtana danûstandin çêbû berî demekî nêzîk jî li Tehranê çêbû di navbera Pûtîn û Reîsî wana de û Tirkiyê de hate de damezrandin çêbû ew dixwazin danûstandinekî bi hev dû re bikin wek tehdariyekî li leşkerê Amerîkî bê kirin wek daxtekî bikin ku Amerîka leşkerê xwe bikişîne. Amerîka heta roja îro ew di bernama wê de tune ye ku leşkerê xwe bikişêne di bin daxta hanê de. Ew dixwaze ya dî jî dixwaze nû ev danûstandin ew guftûgo ku niha tê gotin li gor wezîrê derva yê Amerîkî gotiye û wê wezîrê derva Sûrî danûstandin navbera hev dû de çêbibe em bigihîjne encamekî bi hev dû re. Amerîka dîsa dixwaze vegere ya 2254 ya ku li bajarê Cinêf hate îmzekirin. Ew dixwaze bi beynema Pûtîn wa dixwest ev danûstandinê wê wayê tarî çêbû ku bikaribin ji bin kontrola Cinêf wê derkevin. Vê peymana hanê ku hate standin 2254 ku beravêtî bike û ev biryarê ku ewa bi hev dû re standiye ku bikaribin bikin. Her yekî jî daxwaziyê wî dê tiştina de heye heke Pûtîn bê û heke Serokê Îranê bê û heke jî yê Tirkiye bê. Ji ber vî hewayî Amerîkî di vê dema nêzîk de wek liptandinek baş kirin, teherûke kirin, êrîşê wa kirin û ez dibêjim belkî cenelarekî wa yê bilind jî yê Îraniya tê de jiyana xwe ji dest dabûye. Gelek spas ji wê mamosta Feysel Naswan demê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu min re bû. Gelek spas.